Efesî serê pênca. Awa çav bidine Xwedê, çawa zarê hezkirî û xwe li hezkirinê bigirin. Çawa Mesîh jî em hez kirin û jiyîna xwe bona me da. Xwedê re bû hedî û qurbana bînxweş. Lê heta navê qaviyê û her heramiyê yan timayê jî gerekî nava we de ney hildanê, çawa li cimata Xwedê nakeve. Usa jî gotinêd bêmerîfetî yan bêfehmî yan henekêd qelpê xirab ku li wan nakevin, bira ji devê we derneyên lê dewsê şikirdarî. Hûn vê yekê zanibin ku tu qav yan heram yan timakar ku pûtparist e, Padşetiya Mesîh û Xwedê de wer nabe. Bira tu kes bi xeberêd pûç wan nexapîne. Çimkî bona van tişta hêrsa Xwedê li wan merivêd negudar radibe. Awa hûn tevî yêd usa nebin. Hûn jî wextekê tarî bûn, lê niha hûn ku para Xwedan in, ronayî ne. Awa mîna zarêd ronayê bijîn, çimkî berê ronayiyê ji her qenciyê, heqiyê û rastiyê dibe û bizanibin ku çi li Xwedan xweş tê. Tevî wan kirêd bêbere tariyê nebin, lê wan ser avê xin, çimkî bona wan tiştêd ku ewana bi dizî ve dikin, şerm e jî ku bê xeberdanê. Lê gava her tiştê ber ronayê aşkere dibe, çimkî her tiştê ku aşkere dibe, dibe ronayî. Bona vê yekê hatiye gotinê, Xewixî û hişyar be, ji nav miriya rabe. Û Mesîh wê te ronayî ke. Awa binihêrin ku hûn nigê xwe fesal bavêjin, nebine mîna bêfehma, lê mîna serwexta. Dest bidine ber wext, çimkî zemanê xirab e. Bona vê yekê bêfehm nîbin, lê belê bizanibin çi ye qerara Xudan û bi şeravê serxweş nebin ku emrê mêriv pûç dike. Lê bi ruhê pîroz ve tijî bin. Zebûr û dirozga, stranêd ruhanî hevdu re bêjin. Bistrên û dilê xwe de Xudan re bilovînin. Hergav bona her tiştî razîbûnê bidine bav Xwedê, bi navê Xudanê me Îsa Mesîh. Bi xofa Mesîhe nava xwe de li ber hevdu xwe bişkênin. Kulfetno, usa xwe li ber mêrêd xwe bişkênin, çawa li ber Xudan. Çimkî mêr serê jinê ye, çawa Mesîh jî serê civînê ye û xwe xwe xilaskirê bedena xwe ye. Û çawa civîn li ber Mesîh xwe dişkêne, bira usa jî jin her tiştî de ber mêrê xwe şikestî be. Mêrno, jinêd xwe hez bikin, çawa ku Mesîh civîn hez kir û jiyîna xwe ber wê ve da. Wekî wê bi xeberê bihurtî ji bareke, pê avê bişo, ku civînê li ber xwe qeşeng bide seknandinê, ku tu leke yan qerçimok yan tiştekî mîna van ser tunebe, lê paqij û bêqisûr be. Usa jî gerekî mêr jina xwe hez bike, çawa bedena xwe. Yê ku jina xwe hez dike, ew xwe hez dike. Çimkî bedena tu kesî ber çavê wî nereş e, lê wê têr dike û xwey dike, çawa Mesîh jî civînê. Çimkî em endemê di bedena wî ne, çawa nivîsar e. Bona vê yekê mêr wê dê û bavê xwe bihêle, xwe li jinê bigire û her du wê bibine bedenek. Eva sirra kûr e. Lê ez gotina xwe tînme ser Mesîh û civînê. Belê, ji we her kes jî bira jina xwe hez bike, çawa xwe, û jin ji mêrê xwe xof bike.